Ez Lezgînê Calî me. Bi pîşeya xwe ez bi xwe pizişk im. Pizişk lê ji zû de ez di warê zimanê de dixebitim. Min werger kirine û li ser ziman, bi taybetî li ser zimanê aliyê gramerê ez dixebitim, min xwe pê westandiye hema ez tu yê dikarim pêş xwe. Şagirdê şagirdê zimanê kurdî me. Ser serê min, ser çavê min re hatî. Gelek şad im. Mamoste Lezgînê Çalî Doktor îro mêvanê dîwana min e. Mamoste ez dixwazim em piçekî li ser mijara soranî û kurmancî. Niha xetekî xistine navbera me, têlekî xistine navbera me weke ku em kurdê serxetê û kurdê binxetê an kurdê başûr û kurdê bakur sankî em ne ti tiştekî hevdû ne û em ji hevdû fêm nakin û gelek Ambiyansên bi vî rengî têne gotin û diçin û tên di nava miletên dinê de. Kurmancî û soranî çiqas nêzî hevdû ye, em dikarin çawa ji hevdû fam bikin, bi awayê fonetîkên ziman çiqas rewşa wî çi ye? Em dikarin li ser vê mijarê hinekê biaxivin. Ez dikarim ji te re bêjim ku dijminan gelek di wî warî de xebata wan heye ku kurdan bi giştî ji hev veqetînin. Ji xwe destpêkê veqetandin veqetandineke axê bûye. Yanî Kurdistan axa Kurdistanê bûye çar parçe. Ya hebûna devokan yan zarên cida cida ew diyarde di hemî zimanan de heye. Yanî ez ji te re bêjim mesela niha Cudatiya ku di navbera zarê malbata Hesenê Ruhanî, Serokkomarê berê yê yê Îranê, yanî cudatiya di navbera devoka devokê mala Hesenê Ruhanî, Serokkomarê berê Îranê ku xwe faris dihesibîne, cudatiya di navbera devokê wî û zimanê farsiyê standard de zêdetir e ji cudatiya di navbera devokê soranî û farsiyê de. Tu bifikir. Wow! Lê ew xwe miletek dihesibîne dibêjin em fars in. Yanî zimanê Hesenê Ruhanî zêdetir dûrî farsiyê heta zimanê Silêmaniyê. Yanî hebûna zaran qet nabe serdema wê ku em bibêjin em du milet in filan in. Lê ku tu bi awayekî siyasî biryara xwe bidî, bibe ajendayek siyasî, rojevek siyasî ku miletê kurd parçe bibe, soran xwe ji Kurmancan cida bibînin, Zaza xwe ji Kurmancan cida bibînin, Hewramî xwe ji Soranan cida bibînin, Feylî xwe ji hemiyan cida bibînin. Ev ajendayên siyasî ne, yanî tiştên din. Di warê zimannasiyê de pîvanên standardên zimannasiyê nînin. Niha pir zar hene li Çînê ku bi pîvanên zimannasiya Ewropî zimanên cuda tên dîtin. Lê ew xwe wek wek çawa wekî Hesenê Ruhanî û Farsî min got, xwe wek yek ziman dibînin. Berva jî wê jî bi pîvanên me yên Kurdî pir ziman hene li Ewropayê ku tenê wek zar tên dîtinê, wek zimanê Swêdî û Norwêjî, wek zimanê Norwêjî û Danmarkî mesela. Yanî ji ber vê dibim yanî pîvan pîvanên siyasî ne ku cudatî an yekîtiyê têxin navbera netewe û miletan de. Em û tu bixwazî nexwazî em û Soran yek netewe bûne. Çima? Ji ber ku tiştê ku zêdetir netewan çêdike hinek cara jî ew dîroka wan e. Pêşeroja wan e. Yanî ew tiştê ku ew rojên bi ser me de borîne, me bi hev re xem û derd û elem kêşandine, me bi hev re xweşiyên xwe parve kirine, me bi hev re xwîn daye, me bi hev re ked daye. Yanî tiştê ku me dike yekî heye yanî di dîrokê de. Niha bi rojevek dî siyasî em bixwazin ji hev veqetin ew ew tiştek dî ye. Ya nav xwe ya me bi xwe be malxerabiya mezin e. Ya dagîrkeran û dijminan be mirov dikare şerê wê bike. Yanî çawa ku em şerê dijmina dikîn berxwe didîn ji bo wê jî dikarîn berxwe bidîn. Di warê ez bêm ev aliyê siyasî civakiyê meselê bû. Lê bêm ser aliyê ziman û rêzmanê jî, di nav zarên kurdî de tu bixwazî nexwazî ji aliyê ji hevdu fêmkirinê ve mirov dikare bibêje ku zarên herî nêzîk ji hevdu di nav zarên kurdî de soranî û kurmancî ne. Yanî tu lê binêrî di awayekî dîrokî di kitêba Şerefnameya Şerefxanê Bidlîsî de berî 400 sal hatiye nivîsîn. Navê Zarekî soranî derbas nabe. Ew behsa luriyê dike, behsa kurmanciyê dike, behsa hewramiyê wana dike, lê behsa soraniyê nake. Yanî eceba wî çaxî ew ferq tune bûye yan jî ne hewce bûye ku behsa wê ferqê bike ji ber ku xwe yek hesibandiye yanî. Tu bifikirî bi awayekî dîrokî jî ew herêmên ku niha em dibênê Soran. Ji ber ku wek çawa Soran wek Behdînan du herêm in ser bi du zaran. Yanî mesela niha pir Soranî jî hene ji zarê Kirmanciyê giştî re dibêjin Behdînî. Lê Behdînî ne zarê Kirmancî ye tenê herêmek ji Kurmancî axêvan e. Soran jî eynen wiha. Em em bi giştî ji zarê Soranî re dibêjin Soranî yê ku bi awayekî zanistîtir jê re tê gotin Kurmanciya navîn. Yanî ew herêmê Soran a ku dikevin wek Behdînan parçeyek in ji herêmên Soranî axêv. Bi awayekî dîrokî tu lê binêrî heta heta berî sala jî piraniyê wê yan Kirmanc bûne yan zarê wan ê Soranî jî pir nêzîkî Kurmanciyê bûye. Yanî niha tu dinêrî meselen eşîretên Sûrçî hene, Dolemerî hene, zarê wan nîv nîv Soranî Kurmancî ye. Ev eşkera ye ku ew hîn jî wek wek pira navbera Soranî û Kirmanciyê ne ji aliyê rêzimanî û zimanî ve. Lê herêmêndiyên Soranan jî yanî wek Rewandiz, wek Şeqlawe, wek ew der jî heta berî berî 40-50 sala jî nêrûmê di zimanê we de be. Niha jî pîrejin û pîremêrên wan dibêjin çîjawî yanî pîremêrên Şeqlawê yên mesela emrê wan 60-70 salî û berjûr mesela dibêjin çîjawî yanî ew nêrûmê gelek xusûsetên diyên mesela rêzimana Kurmanciyê ya ku wan dişibîne Kurmancan hebûne. Yanî ew herêm herêmên navber bûne. Ji aliyê rêzimanî ve, ji aliyê ji hevdu fêmkirinê ve û ji aliyê ji aliyê wekî bêjin xebateka vê dawiyê ya siyasî jî herêmên Soran û Kirmancan pir pir bi hev re hatine girêdan. Yanî ew xebata siyasî ya ku ji salên şêstî ve heta niha bi navê Şoreşa Îlûnê, paşî Şoreşa Gulanê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê çêbûye, parleman heye, filan heye. Yanî di vê di vê siyasetê de, di vê têkeliyê de, di vê danûstandinê de yanî xebatek hevbeş heye, dîrokek hevbeş heye. Yanî yekîtiya Kurdan nayê înkarkirin. Hinek bixwazin ji hinek cudatiyên ku navbera zaran de hene yan ji hinek cudatiyên siyasiyên navbera partî û hizbên siyasî de mifayê bibînin, ejendaya xwe siyasî, rojeva xwe ya siyasî ber bi pêş bibin ew ew tiştek din e yanî. Belê. Lê em dikarin çawa bikin? Wek mesela çapemeniyê Kurda heye, çapemeniya Kurda heye, rewşenbîrê Kurdan hene, şano, huner, çand, gelek di van waran de mirov dikare çi gavan bavêje ku çi bike ku em ew pira navbera Kurmancî û Soranî bi warên hunerî ne bi warê siyasî em dikarin çawa vî pirê ava bikin? Ez tiştekî ji birayê xwe re bêjim yanî ke Kerem yanî ew tiştê ku ez wek sedemeka ji hevveqetiyana Kurmanc û Soranan dibînim ji aliyê siyasî ve ku rengvedana wê di partiyên siyasî yên herêma Silêmaniyê de tê dîtin yanî wek mîratgira Wê hizra siyasî Yeketiya Niştimanî jê hatiye afirandin, Goran û ev tiştê dî jê hatiye afirandin. Mîratgirên hizreka siyasî ya demekê ne ku Îbrahîm Ehmed serkêşê wê bû. Wan ji zû de yanî beriya vegeriyana Mala Mistefayê Rehmetî ji bi bi şahidiya kitêba ez vê dibêjim bi şahidiya kitêba Ezedî Mistefa Resûl. Beriya vegeriyana Mala Mistefayê Barzanî jî ji ji Sovyetê kesên wek Îbrahîm Ehmed nexwestiye ku kurmancî jî mil bi milê Soraniyê di weşanên Partiya Demokrat de bête weşandin. Yanî dijîtiyek wiha hebûye. Dikare em mirov wê munaqişeyê bike, dijîtiya wan dijîtiyeka saxlem bûye ji bo avakirina neteweyî be ji ber ku ew xwe wiha dibêjin. Ew di wê pencereyê re li meseleyê dinêrin dibêjin ku em dixwazin yeketiya neteweyî çêbe. Yeketiya neteweyî ku ew dixwazin çi ye? Li ser bingehekê îdeolojiyeka şaş hatiye avakirin. Ew îdeolojiya Jakobenan, îdeolojiya Mistefa Kemal Atatürk e. Yanî ew dibêjin eger em bixwazin yek milet bin divê yek zimanê me hebe. Yanî ji xwe ev îdeolojî îdeolojiyek di destpêkê de şaş e. Pir milet hene dikarin ne yek ziman bin. Nimûneya herî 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 balkêş a wê yanî Swîsre ye. Gelek miletên dijîn. Yanî Kurdbûna Kurdan bi ser hebûna vê pirrengiya zimanî de hatiye avakirinê. Yanî ji di dema xwe de berî 200 sala berî 100 sala wexta xebata Kurda dest pê bûye ji dema Bedirxaniyan, Şêx Ubeydullahê ve, dema Komara Mehabatê de, dema Şoreşa Îlûnê de. Yanî ew êketiya Kurdan ne li ser bingehê êketiya zimanî hatiye avakirin. Li ser êketiya biryara viyanê hatiye avakirin. Yanî Kurda hevdu viya ye. Yanî viyanek di meseleyê de heye em xwe yek dihesibînin, em xwe birayê hev dibînin, em xwe ji yek neteweyê dihesibînin. Ji es di eslê xwe de yeketiya zimanî û zarî nebûye. Lê ku niha hinek bi îdeolojiyek şaş bixwazin ku yeketiyek neteweyî li ser bingehê êketiya zimanî çêbikin, çiqas niyeta we pakij jî be, dikare encamên xirab bên dîtin. Ji encamên xirabê wê çi ye? Ev veqetiyan e. Niha meselen gelek kesan e li Silêmaniyê bi taybetî, li Başûr bi giştî lê li Silêmaniyê bi taybetî. Bizava wan ew e ku zimanê Soranî yanî li zarê Soranî bi ser hemî Kurdên Başûr de bê sebatin yanî ku em yek ziman dixwazin. Zerera vê ya mezin çi ye? Bi dîtina min yanî ziyana ku Kurd dikin Kurdistana mezin her çar parçeyê wê ne di destê me Kurda de ne. Kurdistana Başûr jî hemî ne di destê me de. Ew herêmên ku niha dibêjin dervê hikûmeta Herêma Kurdistanê ew ê madeya 140 yanî ew wek Kerkûk e, wek Şingal e, wek gelek deverên dî ne. Ew dever ne di bin desthilata me Kurda de ne. Dema em bixwazin li dibistana li Başûr her tiştekê bikin desthilat yanî Kurd hene ku li derveyê wê desthilata me dimînin. Mesela ez dibêjim Kurdekê li Îlamê nikare bibe Soran. Eger em bikarin Kurdê Duhokê jî bikin Soranî, Kurdê Îlamê nikare bibe Soranî. Ji ber ku li derveyî perwerdeya me ye, li derveyî desthilata me ye. Kurdê ku li Entabê ye nikare bibe Soranî. Ji ber ku li derveyî perwerdeya Herêma Kurdistanê ye. Yanî bi vî awayî çi dibe? Yanî tu hestekê li ba Kurdên derveyî desthilata Herêma Kurdistanê çêdikî ku ew kesên ku ne Soran bin yan ew kesê ku bi wî zimanê ku li Herêma Kurdistanê wek zimanê standardê Kurdî tê gotin ne neaxivin êdî wek tu bêyî qey ne Kurd in. Yan di Kurdbûna wan de kêmasiyek heye ji ber ku negehiştine wê wê wî zimanê ku em dixwazin. Yanî bi min gava pêşîn di di avakirina Yeketiya Neteweyî de ew e ku em Kurda wek heyî bipejirînin, wana qebûl bikin wek heyî. Bervajî wê, dema ku em bixwazin Kurdbûna xwe sab îsbat bikin û yeketiya xwe ya neteweyî, divê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bizav kiriban ku heta niha televîzyonekî Zazaya heba, televîzyoneka Îlamiyan heba, televîzyoneka Hewramiyan heba. Ragihandinên wan ne tenê wek televîzyon, heta kitêb hatiban çapkirinê ji bo wan, ji bo ku ew ew jî xwe wek Kurd bibînin ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê xemê li wan dixwe. Yanî ew jî di bala Hikûmeta Herêma Kurdistanê de hene. Yanî Hikûmeta Kurdistanê wan jî wek zarokên xwe dihesibîne. Bervajî wê em dibên çi tiştek bila bi yê wan nebe bila ew bên xwe hînî kurmancî bikin. Ê tu bibûre xwe hînî soranî bikin. Ê yekê zazayê Dêrsimê çawa xwe hînî soranî bike? Dibistanê te li Dêrsimê hene. Wê çi bike? Divê tu ew ê Dêrsimî heta ku eger rojek bê desthilata te bigihîje aliyê wî, tu wî bi wî awayê ku heye wek Kurd bihesibînî. Bi wê zazakiya wî ve. Ne tenê bi wê zazakiya wî ve. Bi wî zazakiya wî ya nîvşikestiya ku tevlî Tirkiyê ye jî. Divê tu wî wek zarokê xwe bihesibînî. Wexta tu dibêjî ne Kurdî ev e, yanî ew êdî li derveyê wê Kurdiya te dimîne. Çima? Ji ber ku li derveyê wê desthilata te ya Kurdiyê ye. Yanî ev bi min ziyana herî mezin a ku em ê bikin ev e. Lewma barê giran dikeve ser Başûr, bi min yekbûna Kurda ew e ku bi kêmanî yê ku dikeve bin desthilata Hikûmeta Herêma Kurdistanê li dibistanan zarê wî çi ye bi kêmanî zarekî dî jî bixwîne. Mesela em bêjin yê ku li Duhokê dixwîne dersa wî niha piranî bi kurmancî ye. Dersek divê bê zêdekirin bi navê soranî ye. Yê ku li Silêmaniyê dixwîne dikare meselen dersek bê zêdekirin ji bi navê kurmanciyê. Yanî bi wî awayî yanî heta tu bikarî di navbera hestên hest û ruhên zarokan de wê hestê çê bikî ku em ji yek malbatê ne ku em ji yek in. Ji ber ku tu ji zarotiya xwe ve hînî wê wî zarî dibî dikarî sibê du sibê kitêba jî pê bixwînî. Tu ji bîr neke ku piraniya ew kesên ku niha dinivîsin di warê xwe roşenbîr jî dizanin yanî Li Silêmaniyê mumkin e tiştê nivîskarên Duhokê nexwendibin. Yanî meselen helbestvanên ku yanî an em bêjin helbestdostên ku li Silêmaniyê dijîn mumkin e helbestên Mahî Teyîb nexwendibin çi cara. Mumkin e helbestên meselen Muhsin Qoçan nexwîndibin çi cara. Berva jî wê hindek cara ne rast e. Yanî xelkê Duhokê ji ber ku bixwazî nexwazî di bin heymeneyekê de dijîn li Başûr yanî tu berva jî wê Her car wiha nabînî. Yanî meselen pir kes hene li Duhokê dibe ku helbestên Şêrko Bêkes xwendibin. Dibe dibînî ku pir kes hene li Duhokê mumkin e romanên Bextiyar Elî xwendibin. Lê tu li Silêmaniyê kesekî nabînî ku romaneka Mehmed Uzun xwendibe. Yanî tu li Silêmaniyê kesekî nabînî ku meselen ez ku dibêm kesek yanî dibe ku kes hebin takî kes. Lê ez wek tiştekî giştî di nav rewşenbîra wek gelemperî dibêjim bi giştî. Tu li Silêmaniyê kesê ku romanên meselen bo nimûne Îbrahîm Seydû xwendibin nînin. Romanên Helîm Yûsif xwendibin nînin. Jan Dost mumkin e hatibe xwendin ji ber ku wergera wê ji bo Soranî hatiye kirin. Yanî tiştên wiha hene bi rêya wergerê Lê bi xwendina ku tu bi zarê wan bixwînî nîne. Lê meselen li li Duhokê kesê ku bi soranî dixwînin hene ji ber perwerdeyê ji ber gelek meseleyên dî. Bi min awayê herî baş ji bo Yeketiya Niştîmanî û Yeketiya Neteweyî ya Kurd ew e ku li dibistanan em zarokê xwe hînî bi kêmanî xeyn ji zarê ku ew pê daxivin û dixwînin hînî zarekî dî jî bikin. Yanî eger fersendek wiha çêbibe li Bakur jî meselen li dibistana yekî Colemêrgî jî ku zarokê xwe bişîne dibistanê eger hat û zimanê kurdî hat xwendinê bi ser kurmanciyê re meselen dikare zazayî jî bixwîne. Yan yek li Dêrsîmê be dikare bi ser zazayiyê re kurmanciyê jî bixwîne. Yanî bi vî awayî nebe Bi rastî jî em ê xwe wenda bikin ji ber ku em bisekinin jî dijmin nasekinin. Dijmin karê xwe dikin. Niha jî li Hewramanê hindek kes hene êdî xwe Kurd nahesibînin. Dibêjin ew Hewramî ne. Hinek wek Êzidîya peyda bûne. Dibêjin em em Êzidî ne, em em ne Kurd in. Mumkin e Zaza hinek hene ku dibêjin em Zaza ne, em em ne Kurd in. Yanî em bixwazin nexwazin, em bisekinin, em teraliyê bikin, em dilreşiyê bikin, em her tiştekê bikin, dijmin nasekine. Û bersiva wê jî ez bawer dikim ew e ku em Yekêtiya Niştimaniya xwe bi wê çêbikin ku em hemiyan wek birayê xwe bibînin û rê li ber çi ji wan negirin. Yanî rê girtina bi navê her tiştekî be, bi navê yekzimaniyê be, bi navê her tiştekê be, li dawiya dawiyê bi ziyana me ye. Çima? Ji ber ku deselata me nagihîje hemû parçeyên Kurdistanê. Mamoste, di vir de ew ê fêdeya werger û wek cenabê te jî gelek wergeran kiriye, wergeran. Fêdeya wê ew ê ji me re tune be gelo. Wergera di navberê zarên kurdî de ez nedigelim. Belê. Yanî bi xwe min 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 cara pêşîn jî hîn ez zarok jî bûm meselen wergera ku bandor li min kiriya herî pêşîn ku min dît ez hîn wî çaxê ji zarok jî bûm. Wergera Memûzîn Ehmedê Xanî bû ji bo Soraniyê ku Hejarî kiribû Hejarê Mukriyanî. Min wek xiyanet didît yanî ez niha ji vê jî dibim hevalên me yê ku li me temaşa jî dikin mumkin e bibînin ez bibêjim ji Hejar re bêjim xiyanet. Yanî Wî wiha dîtiye ku baş e lê ez wiha nabînim. Yanî ez dibêm meselen niha gelek kes hene di di asta cîhanî de jî Memûzîn Ehmedê Xanî wek şah şahkareka edebiyata kurdî dibînin, wekî jêdera neteweperweriya kurdî dibînin. Ê kurdperwer e ku neteweperwerekî Silêmaniyê aniyê meselen em bêjin Senendecê ku ku bixwaze bibêje ka Ehmedê Xanî çi gotiye. Hema ji ber wê jî bûya mumkin bû xwe hînî kirmancî kiriba. Lê wexta dibînî soraniya wê hê êdî Hêsan dibe. Hêsan dibe êdî naxwaze kirmanciyê hîn bibe. Yanî ew jî ew jî tiştek e. Berva jî wê dibînî gelek kesî dî hene mesela niha li Bakur jî êdî bûye çi ji bo ticaretê be çi jî bi niyeta ke wek ya Hejar Mukriyanî mumkin e niyeta wan jî pak be di dilê xwe de. Mesela em tiştên gelek va helbestvan û nivîskarên soraniyên Başûr Bi kurmancî li Bakur tên weşandinê, tên tercûmekirinê ji Bextiyar Elî bigire, ji Abdullah Peşê û Şêrko Bêkes bigire, ji heta Mihemed Emîn Zekî Beg bigire. Piraniya tiştê wan hatine kurmancîkirin. Yanî bûne kurmancî û Fêdeya wî jî heye lê. Fêdeyeka wî heye bi taybetî ez dibînim. Yanî ji bo kurdê me yê ku ku li vê vê parçeyê dijî yanî ne tenê zarê soranî nizane, elfabeya erebî jî nizane. Di wî warî de alîkariyek e yanî ji hevdu fêmkirinek, danûstandinek. Peyda dibe lê bi stratejiyek mezintir ku ez lê binêrim êdî tu xwe hewce nabînî hînî zarekê dî bikî a zerara wê ew e. Pir baş. Mamoste can gelek baş bû pirsa min ya dawî problema me ya alfabeyê. Em ê çi bikin? Mirov dikare çawa vî tiştî çareser bike an ji hevdu fam bike? Ev problem ez bibêjim ji bo kurdê me ye ku li Bakur an li derek dî dijî ne problem e ji ber ku hûn ne xwedî desthilat in. Bi rastî ev problem problema Başûrê Kurdistanê ye. Yanî Başûrê Kurdistanê diviya diviya bê heta niha biryarek dabe, biryarek siyasî nedaye. Bi dîtina min gelek sedemên nû hene. Mumkin e yek ji sedemên nû her ew soranî perês bin, deverperêsên ku naxwazin ew yeketiya niştimanî çêbibe, mumkin e vê jî wek delîveyekê bibînin ku dîsa rêkek hêsantir bigihîjin armancên xwe. Hinek mumkin e berbestên ayînî hebin, hinek mumkin e kes bibêjin ku em bi bi tîpên latînî ji Quranê, ji Îslamê, ji dînê xwe dûr dikevin yê ku wiha jî hene yê ku fikrên wan îslamî û dînî hene dijê wê derdikevin. Piraniya xelkê jî dikarin bikevin nav vê kategoriyê, nav vê grûpê de ku bibêjin ji teraliyê, tembeliyê. Êdî naxwaze vê bi vê hîn bûye latînî fêrbûn û xwendin û filan ji bo wî barekê giran e. Bi vê rehetiyê ji bo wî dimeşe êdî naxwaze. Yanî lê ew bar barê Hikûmeta Herêma Kurdistanê divê bê bê hildan ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve divê ew biryar bê dan. Heta wê demê qe nebe bila Roşinbîrê me, mesela min roşinbîrê me yê Bakurî dîtine, kitêba wî li Başûr hatiye çapkirin, tenê bi tîpên yanî li Duhokê hatiye çapkirin, tenê bi tîpên erebî bê werger yanî ez ne ku bêjim wergerandin ne soranî ye, ne her kitêba wî bi kurmancî jî tenê ji tîpên latînî bûye tîpên erebî, wî navê xwe jî nas nekiriye li ser cildê kitêbê, yanî ser berga kitêbê navê xwe jî nas nekiriye, yanî ji ber ku tîpên erebî her nizane. Yanî bi kêmanî roşinbîr û roşin yanî nivîskarên me dikarin xwe hînî her du tîpa bikin, yanî her du alfabeya bikin. Bi min xwe xwe hînî her sê alfabeya jî bikin. Bi awayekî dîrokî dikare ew ew mesele ji holê re rabibe ji ber ku tu dikarî çiqasî berhemên me yên ku bi alfabeya kirîlî hatine çapkirinê li Yeketiya Sovyeta berê tu dikarî bi projeyekê bi çend sala Wê hemiyê bikî em bêjin wek erşîfek bikî latînî jî. Lê di navbera latînî û soranê de heta ku ev rewşa du elfabeyiyê mabe yanî barê giran li ser milê hikûmeta herêmê û paşê jî li ser milê ronakbîr û nivîskarên me ye. Yanî ew jî divê xwe biwestînin ku bi kêmanî her du her du alfabeya hîn bibin. Ji xelkê li kolanê nayê xwestin Xwe gelek biwestîne lê bi kêmanî divê roşinbîr wî karî bikin yanî. Di dibistanan de niha mesela perwerdeya îngilîzî û fransî û an zimanên biyanî yên ku li başûrê Kurdistanê têne dayîn perwerdeya îngilîzî jî digirin bi tîpên latînî ne wisa? Wê demê mirov dikare Eger ew çareseriyekî di vî warî de bê çêkirin ez bawer im Ne ji xwe karekî ne zehmet e. Ne karekî wek min got yanî tenê biryareke hikûmeta Herêma Kurdistanê dikare wek dersek zêde bibe yan hema di dersa ew dersa ku bi navê dersa kurdiyê heye meselen em bêjin ji 200 rûpelên kitêbê 50 rûpel bi latînî bin. Yanî hema tenê zarok hînî wê elfabeyê bibin yanî baş e. Em ji hevdu fêm bikin. Ji hevdu fêm bikin. Yanî lê ew ew tişt nehatiye kirinê mixabin. Yanî kes kes lê nafikire jî. Mamoste mala te ava be ser serêm ser çavên we hatî. Zor spas. Sohbeteke gelek xweş bû.